Dilê me gelekî xemgîn in, hevalekî hêja, hevalekî baş ji bo aşitiyê, ji bo biratiya gelan xebate gelek hêja, zêrînî meşand. Rastî di dilê wî de hemû gelê îro di rojhilata navîn û gelê Tirkî, gelê Kurd dixwast bi aşîtî, bi aremî însan kanibin cem hevrûnê piskirêke xwe bi diyalogê çareser bikin. Xebatek baş bû, xebatek balkêş bû. Em vê jarê gelek hêvîdar bûn kî aşîtiyek bi rûmet were rojevê. Lê mixabîn ev birayê me hêja em ê wenda kir. Em dibêjin rehma Xwedê lê bê. Weh kengî herî da wî hev dîtibû? Yani her roj hemen me hev didît ya jî telefonê em diaxivîn. Ew îro riyak hatî vekirin ji bo aşîtiyê. Em ê hemû hevalê wî, partiya wî, em ê ji bo aşîtiyê xebate gelekî bêtir hêja kûr bimeşînin. Em hêvîdarin kî di rojhilata navîn de hemû gel piskirêkê xwe di rêya diyalogê çareser bikin. Ava pêşîtiya vê rêyê jî Kurd vekin, Türk vekin. Him baş zanin ki di dîrokê de dostaya gelê Kurd û Türk bi hezar salî ye. Lê em dixwazin ew dostaya kem carek din ava bibe, carek din bi çî bibe. O bi biratiyê şiyanek